Belavbûna nexweşîya COVID-19 li Tirkiyê her ku diçe zêde dibe. Heta niha nêzîkî 500,000 kes bi vê nexweşîyê ketiye û 13,000 zêdetir kes jî jiyana xwe ji dest daye. Bandora vê nexweşîyê herî zêde xwe li ser xebatkaran diyar dike û karmendê çapemeniyê jî rasterast dibin vê gefa COVID-19 dane. Rojnamevanîn ku li Tirkiyê bi taybet jî li Enqereyê dixebitin, xwe yekser dibin gefê da dibînin û bi dilekî xov kar dikin. Xebatkara televizyona Haber Global Selen Yalas dema bahsa karên ragihandinê dike tirsa COVID-19 jî wiha radigihîne. Çok kalabalık ortamları. Em rojnamevan li hawrên gelek qrebalık dixebitin ku civînên çapemeniyê jî dîsa bi şênî derbas dibin. Dema têra xwe qeda me nebe, em jî di nav hevûdin de him hevalên kamerêmevan û him jî em peyamner di qadeke teng de demekî dirêj dimînin. Li divan deman de gelek hevalên me pozîtîv derketin ku di ofîsa me de jî pozîtîv hebû. Jibo xebatkarên medyayê der û hundir nefsî hevin. Her kesek bi asanî dikare bibe barkêşê nexweşîya COVID-19. Rojnamevan Ömer Sönmez gava li ser vê nexweşîyê û bandora wî disekine dibêje. Him karê me û him jî tendurustiya me di nav xeterê de ye. Dema COVID-19 da tu neçarî mesela gelek hevalên me gelek rojnameger bêkarman divê proseyê da divê pêvajoyê da gelek medyakar gelek rojnameger jî mecburman neçarman ku li malên xwe baweyeke online bixebitin. Ev yek jî bêguman ji bo rojnamegeriyê tiştên xerabin. Lewra rojnamegerî divê tu li qadê bî. Divê tu rûbrû li qadê bî, dema civîneka rojnamegeriyê heve, dema pres konferans heve, divê tu bişopînî, divê tu pirsa xwe yekser rûbrû bipirsî. Di dema pandemiyê da hin rojnamevan li mal kar bikin jî lê dîsa xwe ji vê nexweşîyê nikarin rizgar bikin. Derya Okatan ew dibêje em çiqas li hundir bin jî dîsa pêwîst e ku derkevin der. Pandemi sürecinin büyük kısmını evde çalışarak. Min xebatên xwe di pêvajoya pandemiyê de demekî dirêj li mal derbas kirin. Lê pêwîst dikir ku ez derkevim derve û li qada nûçeyan jî karê xwe bimeşînim. Em rojnamevan li mal an jî li derve ku der bibe ferqnake rastê rast dibin xeteriya pandemiyê de ne. Hemû nûçeyên germ li qadên bûyeran da tên berhevkirin. Rojnamevan dibêjin li ber vê jî nûçegehan çi qadê şer an jî çi hawirdorên pandemî hiç ferq nake, her gav li qadan e û di nav xeterê dane. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.